Rêber Abdullah Ocalan di peyama xwe ya sersalê de behsa Sûriyê, Hêzên Sûriya Demokratîk ango Bakur û Rojhilatî Sûriyê dike. Bi rastî ji doh ve her kes li bende bû ka wê Rêber Ocalan di derheqê Sûriyê de çi bibêje. Di gotina xwe ya pêşî de dibêje ku feraseta yekperestî êdî ne mumkin e li Sûriyê bidome. Yanî feraseta a berê a rejîma Be's hat hilweşandin. Ferasetek wek wê, hişmendiyek wekî wê ne mumkin e ku êdî li Sûriyê bidome. Her wekî balê dikişîne li ser peymana dehê Adarê ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz de û dibêje ku bicihanîna vê peymanê dê rê bide sîstemeke siyasî ya demokratîk li Sûriyê û him jî dê rê li pêvajoyê veke û him jî wê bi pêş bixîne. Rêber Abdullah Ocalan destnîşan dike ku di çarçoveya peymana dehê Adarê de modelek ku mafê her kesî tê de were parastin dê bi cî were. Di heman wextê de ji Tirkiyê re dibêje ku gerek tu roleke erênî û avaker di van danûstandinan de yan ku ê di navbera Qesedê û hikûmeta veguhêz de bilîze. Rêber Apo di peyama xwe ya sala nû de bal kişand ser rewşa Sûriyê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî. Rêber Apo diyar kir ku li Sûriyê tabloyek bi aloz heye û dibêje, Ev alozî li benda çareseriyek demokratîk e û vê hewcedariyê dixwaze. Feraseta rêveberiya ku bi salan xwe li ser yekperestiyê, zext û înkarkirina nasnameyan bi rêvebir êdî ne mumkîn e bidome û ev yek daxwaza wekhevî û azadiya Kurd, Ereb, Elewî û hemû gelan bihêz kiriye. Rêber Apo di derbarê peymana dehê Adarê de jî ev nirxandin kir. Di navbera Qesedê û Rêveberiya Şamê de peymana dehê Adarê hatibû îmzekirin. Di çarçoveya vê peymanê de daxwazên ku têne ziman, modêlek siyasî ya demokratîk e ku hemû gel û netew bi hev re xwe bi xwe birêve bibin. Ev nêzîkatî dikare bi rêveberiya navendî re bê gotûbêjkirin û zemînek entegrasyona demokratîk di nava xwe de bihewîne. Bi cih anîna peymana dehê Adarê wê pêşî li pêvajoyê veke û di heman demê de jî bi pêş bixe. Rêber Apo diyar kir divê Tirkiye li Sûriyê bi rolek erênî rabe û dibêje, Gelek girîng e ku Tirkiye di vê pêvajoyê de bi roleke kar hêsan dike, çêker û rê li ber diyalogê vedike rabe. Ev yek hem ji bo aştiya herêmî hem jî ji bo xurtkirina aştiya navxweyî pir krîtîk e. Başarıyla ikame edecek niteliktedir. Sadece.